Li kampa Kewregûskê îro Yekîtiya Jinên Kurdistanê bi helkefta Roja Cîhanî ya jinê ahengek li dar xistin û tê de behsa jina Kurd û rola wê ya giring di dîroka Kurdî de kirin. زحمت کشاندیا و هدیه کامپا گورگوسکی مکو یکیتیا جن کردستان سوریا کامپا گورگوسکی انجی ایرو ما هنگک دانیا جبو ام احتفال جشن جنه بکن و ایرو جهان سرانسر جشن جنه تینی بی و هنگی تینو احتفال بدیکه لمخابشی جشن جنه میا کرد جکی دای جشن جنه جهان سرانسر جهان ترکب دعوات خدکن بس ترکب دعوات منطقه خدکن دعوات برای Jina Kurd ne tenê bi helkefta Roja Cîhanê ya jinê pîrozbahiya jina Kurd û jinên cîhanê kirin. Lêbelê ewan ev hilkeft li zarokên xwe yên pêşmerge li sengeran de jî pîroz kirin. Ez pîrozbahiyê ez didim me zarokê xwe pêşmerge yê sengerê şer de û pîrozbahiyê ez didim me her jinekê her çarparçeyê Kurdistanê de. Ji aliyê xwe ve xort û mêrên Kurd jî spasiya jina Kurd ji bo xweragiriya wê dike. Vê helkeftê em pîrozbahiya jina Kurd dikin, jina Kurd bi rastî jinekî xweragir e, em spasiya wê dikin. Jina Kurd jî wekû hemî jinên cîhanê di Roja Cîhanî ya jinê de pîrozbahiya hev dikin û ahengan li dar têxin û beşdarbûna xwe di her çalakiyekî de didin diyarkirin wekû ku hûn dibînin. Zêd Hesen Ark, Kampa Kewregûsk.